Wekî her kes zane îro roja mafê mirovan a cîhanî ye û helbet herî zêde koçber mafê wan hatine xwarin yan jî ji evî mafî bêpar hatine hiştin ku heta îro jî di bin konê derbederî û koçberiyê de ne. Di vê rojê de me berê xwe da cem koçberên Serêkaniyê yên ku li kampan dimînin, wan jî bang kir ku bila mafê xwe yê rewa bi dest bixînin. Ew jî vegera li cih û warê xwe ye. Bi gotina wan koçberan heger mafê mirovan hebe dê careke din li mala xwe vegerin û çareyek ji bo rewşa wan were peyda kirin. Walla ya bo ez nîzamê Şêx Mûsim malê me serê Kaniyê û Xwedê em hecirîne û hatir ketin van çandirana û tu li halê me dimîn navê avê wa çi ravê de ne û çandirê me giş qetiyayîne. Mafê însana ka mafê însana? Mafê însana heba û halê me bidîtaya ji xwe em ne di vî halî de bûn û halê me ne ev hal bû em mirî mewitîne û ne welleh şixulê me xerab. Em dixwazin me vegerîn malê me, beledê me, gundê me. Em vî hawî ji wan dixwazin. Ma derxwaza me ber Ramadan em hatin vir û em ketin vir got meha ku du meh û van sê şeş sal qediya heft sal qediya. Vegera me tune. Ka em çawa bikin? Xelkê Serêkaniyê perîşan. Ava tu avê û heriyê û ciravê û zarokê me dibînî a te vê keçikê dibînî a. Ava hal e. Ji wir bêjin em saxî mirine lawkê. Em saxî mirine. Hûn halê me bin hewce me ji wir bê. Hûn gişî zanin. Hûn gişî zanin em vî halî de ne. Dige marê de ne. Di xaniyê me bine dilopa dikin me laylon jê neaniyê. Yani em bin li kîsek çewala de ne. Yani va çî be ne tu hal be ya. Biz kamê çav bikin mecbûr. Tiştek tune. Hiqûqê însan tune. Me tiştek nedî. Hiqûqê însan me ka me tu çi dî? Ji xeynî çadira û heriyê me çi dî? Me tiştek nedî ya. Xwedê hiqûqil însan ew endamê hiqûqil însan giştik wek mesrehekê ji xwe çêkirin. Ka hiqûqil însan? Yanî hiqûqil însan em zêdeyî 30,000 40,000 însan di bin van konana de eyşin. Ka hiqûqil însan? Ka heqê însanetiyê? Ka heqê çi? Yanî heqê tişkî li vir tune. Ne heqê însanetiyê ne xêrê însanetiyê li vir tune. Derewa dikin. Giş derewa dikin. Hiqûqil însan kamil derewa dikin. Daxwaza we çi ye? Xwedê daxwaza me li wer me bibînin. Bêj em çi însan em çi însan û çi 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 cî însan tê de eyşin. Ma ev der ev der cî însan e em tê de eyşin. Ê wella em li vir em behdilîne. Tu wez'ê me dibîne. Em dixwazin ki safî bibe em vegerin, em vegerin ciyê xwe, em vegerin malê xwe. Em welê dixwazin. Em çawa dixwazin çawa bibe safî bibe. Û em dixwazin ki bê meşakila safî bibe. Yanî wilo bi silmî safî bû ku li hev bikin û li hev werin û em vegerên em behdîlên li vir em şerşihîn welleh.